Bi rêya telîfonê ji Şehba Doktor Azad Reşo Hevserokê Desteya Tenduristiyê ya Efrîn Şehbayê beşdarî bultena me dibe. Doktor Azad êvara te baş be ji xwe dorpêçeke giran bi hatina zivistanê re li ser kantona Şehba hatiye ferzkirin û tevahî pêdiviyên em bêjin jiyanî nayên peydakirin li Şehba. Niha rewşa herî dawî ya sektora tenduristî li Şehbayê çi ye? Belê silav ji we û temaşevanê Rojava TV re ji herêma Şehba bi rastî jî ev deh roj in û ne cara yekê ye û dawiyê ye ez bawer dikim yanî ê her hebê yanî ev dorpêş. Mixabin ev şeş sal in gelê me li vi derê piştî bi darê zorê ji Efrînê derket hat herêma Şehba bi cih bû. Ev dorpêç heye yanê lê ema dema dawiyê de deh rojên dawiyê zêdetir tûj bûye, gihîştiye astekî xeteriyê yanê bi rastî jî bi giştî li ser jiyana gelê me û herêmê herêma Şehba li vi derê bi taybet yanê ê ku li vi derê jiyan dikin. Bi giştî yanê niha sotemenî derbas nabe herêma Şehba, derman derbas nabe yanê hemû pêdiviyên jiyanê derbas nabin. Lê mixabin bi taybet yanê li ser di qada tenduristiyê de jî pirsgirêka herî xeter yanê îro di herêma Şehba de derdikeve rû bi rû yanê gelê me li vi derê derman tune, mazot tune ye, sermayê jî dest pê kiriye, îsal jî gelekî serma ye yanê nexweşi gelekî dest pê kirine û hê jî îmkan û derfetê me yî wek Qada tenduristiyê li vi derê jî nînin ke em karibin yanê pêşkêşî gelê xwe bikin li vi derê pêdiviyên tenduristiyê qet nînin yanê li cem me li vi derê. Ji ber vê yekê jî em banga me yanê li Rêxistina Tenduristiyê Navnetewî li aliyên berpirsiyar di ber vê yekê de hikûmeta Şamê dibê Aliyên garantor di vê welatî de yanî bi rastî jî eva gelê Sûriyê ye yanî ne gelekî ji welatekî din hatiye li vê derê bi cih bûye. Gereke hemû berpirsiyar bin. Ti îşê tenduristiyê bi siyasetê nîne. Belê. Doktor Azad te behsa însanê ku temen mezin. Doktor Azad te behsa gelek xalan kir. Destpêkê ger em bêjin te behs kir nexweşî li Şehba belav bûne. Ev nexweşiyê belav bûne çi ne û heya çi astê tên dermankirin? Belê niha nexweşi bi xwe yanê ji ber ku yanê jiya şert û mercên jiyanê li vê herêmê yanê ne yanê hemû tişt yanê peyda dibê li vi derê yanê ji ber wê jî niha serma dest pê kiriye yanê zarok niha îro li cem me di beşê zarokan de oksîjen nemaye yanê di înayê li muşededê de însanê me li wi derê temen mezin yanê di bin menfesê de yanê eger oksîjen qut bibê îro îro mazot em derbas bûn me heta oksîjenê Litrek mazot li wi derê nemaye yanê rastî jî ê ji ber vê jî yanê em niha tehzîr dikin mujteme'a duwelî jî aliyên berpirsiyar di vê yekê de bi erka xwe yî însanî rabin yanê ti îşê tenduristiyê bi siyasetê nîne heva halakî însanî ye bi rastî jî em di xeteriyek mezin de ne li herêma Şehba de yanê bila her kes bizanibe. Azad te behsa nebûna dermanan li nexweşxaneyê û tevahî kantonê kir. Gelek kes hene nexweşin wek nexweşiyên şekir, rabûn, dextin evana bi awayekî domdar divê dermana bistînin. Gelo derman ji wan re tê peydakirin ya na û bi çi riyê? Û ger derman peyda nebe alternatîfa vê yekê çi ye? Belê rast e ev jî nêzîka zêdeyî du meha heye ew jî derman yanê qedeqe bûye derbasbûna dermên li ji herêma Şehba re bi rastî jî derbas nakin nahêlin. Eger bihêlin jî yanê pereyên mezin tên xwestin li ser derbaskirinê lê hema mixabend yanê anaha heta taxa Şêx Mexsûd jî di wê ewê de yê merokanê bal bikişînê. Ne û derê ne herêma Şehba nahêlin derman derbas bê. Ji ber vê yekê jî îro yanê wek di rêportaja we de jî bi rastî jî du zarok sê zarok jî jiyana xwe ji dest dane yanê ev jî yanê xeteriyekê nîşan dide. Demê pêş de di roj pêş de bi rastî jî nexweşxane li ber girtinê ye. Yanê me gelekî car di par û berî sala berê jî me gotibû yanê banga me ji bo rêxistinên mirovahî lê ema mixabend kes xwedî li vê qadê dernakeve. Û heya niha jî yanê em ji gelê xwe re dibêjin bila bi destê xwe xwe biparêzin, parastina xwe bikin. Yanê wetaya berxwedanê îro li bi rastî jî li vi derê derdikeve holê, qada berxwedanê li vi derê li Şehba. Banga me ji bo hemû dinyayê ku hîro mudexele bikin vê dorpêçê vekin yanê bi rastî jî kalê mezin, pîrê mezin, zarokê biçûk, ê temen biçûk di xeteriyekê mezin de ne bi rastî jî. Belê, ger em li ser rewşa nexweşxaneya Avrîn rawestin, Te behs kir ku nexweşxane li ber girtinê ye. Niha çi beş di nexweşxaneyê de dixebitin û gelo neşterkarî li nexweşxaneyê tên çêkirin? Wek em dizanin nexweşxaneya Avrîn yekane nexweşxane li Şehba ye. Belê rast e, yanê di bakurê Helebê de yekemîn nexweşxane û bi rengekî bê pere Bê pere yanê pera ji kesî nabin û bê ferq û cudayetî însanê li vi derê jiyan dikin, miletê li vi derê ereb dibê, turkman dibê, aşûr dibê heta leşkerên hikûmeta Şamê tên li wi derê tedawî dibin. Berî vê jî eskerên rûsî jî birîndar bûn hanîn nexweşxana Avrîn. Ma galo ev jî ne halakî însanî ye. Ji ber vê yekê jî nexweşxane niha Ketiye halakî îsafî tare yanê ti kesî îstîqbal nake tenê halati di îsafî yanê û rojane li yarî di jî bombebaran jî heye beriya saetekê jî ana navçeya Til Rifat bombe kirin yanê bi rastî jî ji ber vê yekê jî ana nexweşxane di xeteriya mezin de ye beşê zaroka yek û înayel muşededê û emeliyat eger halatnî îsafî lezgîn çê bibin bi rastî jî em nikanin Bi erka xwe yî însanî rabin û pêşkêş bikin pêdiviyên tenduristiyê ji vê însana re û îsafekî ewelî em pêşkêş bikin. Ev ji ber vê yekê jî niha nexweşxana Avrîn bi tenê mayî di sahê de li qada Şehba ji ber vê jî em nikarin yanê hêdî zêdetir em kanibin bikin. Ne sîrom hene, ne derman heye, ne antîbiyotîk hene, ne musekînat yanê nexweşxane li ber li ber girtinê ye bi rastî jî. Û li yaliyê din jî mazot jî tune ye yanê. Mazot jî tune ye. Me heta oksîjenê hew jî li ber girtinê ye yanê. Fe bi tevayî niha me re kanê vê bibêjê û banga me ji bo heme kes kesin yanê ê ku parastina mirovahiyê dikin, rêxistinin mafê mirova ku mudexele bikin vê dorpêçê bi şekilkî acil vekin yanê. Belê. Doktor Azad em dixwazin vê yekê nas bikin wek Desteya Tenduristî ya Efrîn Şehba têkiliyê we bi em bêjin rêxistinên tenduristî ya rêxistina tenduristî ya cîhanî re hene ji bo vê rewşa ku li Şehba yan jî sektora tenduristî li Şehba ewqase zirar dîtine û çima heta niha alîkariyê naşînin Şehbayê? Mixabend ew jî yanê berpirsiyar in di vê yekê de. Yanê tên yanê car cara her çend meha tên seredanê dikin lê mixabend tiştî pêşkêş nakin yanê. Heta tên cem me nexweşxaneyê tên yanê ziyaret dikin lê heya vê rojê me tiştik nedîtiye bi rastî jî. Ji ber vê yekê jî yanê niha hew jî zanin dibînin jî ma dinya gihî dibînê bila derbas bin werin binirin rewşa gel li vi derê li qada Şehba li herêma Şehba di çi rewşê de yê yanê gel jiyan dikê. Ne tenê milê tenduristiyê her wisa niha xelk li ber sermê ye di çadira de di kampa de yanê bi rastî jî rewşekî pir xerab karîsak însanî wê derkevê yanê em heme aliyan jî berpirsiyar dibînin yanê bila bi erkê xwe yî mirovî rabin û mudexele bikin, destwerdanê bikin, va dorpêçê li ser herêma Şehba rakin, bes e, yanê bi rastî jî ji dervayî exlaqê însaniyê tiştikî ne exlaqî ye, tiştikî ne însanî ye yanê bi rastî jî. Ma gelo ez careke din jî dubare dikim, ev gel gelê Sûriyê ye, heqê vê gelî li vê welatî heye jiyan bike bi bi şekilkî însanî, bi rûmet, yanê bi rastî jî ne tê qebûlkirin ev tişt. Wek desteya tenduristiyê careke din em ban hemû dinyayê dikin, bila mudexele bikin û vê dorpêçê rakin. Belê gelek spas Doktor Azad Reşo.